Ez ti keyayekî din bilî xwe nas nakim û ger cihekî keyayek hebe biçin welatê wan li serê wan de hilweşînin. Hemî zarokê wan bikujin, bila ti carî nikaribin rabin ser xwe. Gelek zindanan ava bikin, ji ber ku gelekî medî li gundan dijîn. Ji bo hemiya divê cih di zindanan de hebe. Medî bi zeftkirina kelê naqedin. Ji ber vê êşa dijwar xew nakeve çavê min. Zû ji min re dermanekî peyda bikin. Yan na ez ê serê we tevan jê bikim. Hûn çi bêçare li ser min rawestiyane. Zû dermanekî bidin min. Ez peritîm, ez şewitîm. Hûn tebîb û bijîşkên herî baş û şahraze ne. Ma hûn derman peyda nekin dê kî peyda bike? Heta niha birîneke wiha min nedîtiye ne jî bihîstiye. Lê wa diyar e ku mêjiyê teze dikare bibe metama wan birînanan. Leşker. Her roj mêjiyên du zarokan bînin. Ma zilma Dihaq li ser me heq e, divê em çareseriyekê ji halê xwe re bibînin. Ji ber ku Dihaq gundê me û welatê me dagir kiriye û dixwaze. Her tim xwîna medan birjîne. Bijîşk û hekîmên li derdorê wî ji wî re dibêjin ku ew birîna ser milê wî çareseriya wî mêjiya zarokên medan e. Ew jî ji ber vê yekê her tim tê gundê we zarokên we digirin û mêjiyê wan wek derman xwe re bi kar tînin. Ma êdî ne bes e welatê we dagirt û îro jî zarokên we mêjiyê wan ji bo birîna xwe bi kar tîne. Divê em çareseriyekê ji halê xwe re bibînin. Ez dibînim, ez dibînim û hemê xwe davêjin hemêza çiyan, lê çiyayê me wê heta kênga me biparêze. Ger sibeda kesek li gundan nîne, di heqê bixwaze ku were çiya û çiya jî me bikujin. Divê em çareseriyekê ji halê xwe re bibînin. Ji bo çareseriyê planek min heye. Wek hûn zanin min her tim şûr û mertal çêdikirin. Dema ku dema ku welatên Mediyan hate dagirkirin, me li ser çiyayekî ji bo mertalên leşkeran me qesrek ava kiribû. Lê ti kesî ew qesra nedît û min jî her tim di wir de şûr û mertal çêkirin. Îro em ê hemiya bi kar bînin li dijî Dehaq. Lê beriya hemî ez bawer dikim ku leşkerên Dehaq jî ji Dehaq razî nine. Ji ber vê yekê divê em di kelê kevin û berê berê Dehaq bikujin. Piştî em Dehaq bikujin wê gelê gelek kesên wê pişt bidin me û gelek kesên we gelek kesê jî li dijî me şerê neke ji ber ku Dehaq wê bê kuştin. Ji bo ku têkeve kelê ez ê lawê xwe bibim û ez ê ji Dehaq re bêjim ku min lawê xwe ji bo te anî. Piştre ez ê Dehaq li wira bikujim. Dema ku min Dehaq kuşt, ez ê agirekî li ser kelê dadim. Dema ku we va agira dît, wer bizanibin ku Dehaq hatiye kuştin û hûn hemî şûr û mertalan bigirin û xwe bera nav bajara din. Em ê dagirkeriya Dehaq ji holê rakin û me dê her tim bijî.